Navê xwecihiya Berlînê ya Encumena Niştimaniya Kurdî îro dîsan em derketin meydana Parisa Platz pêşberî sefareta Emrîkî em dixwazin dengê xwe bigihînin wa ji bo va endam û serkirdayetî wên Kurd ên Encumena Niştimaniya Kurdî li Qamişlo hatin girtin şevê dî ve em dixwazin wa zûtirîn wext bidin berdan. Bi rastî ev karê henê ji hemû rengên însaniyetê ve derketin yanî dûrî rengên însaniyetê ne. Irhab ji vê irhabê meztir nîne. Yanî gava em ji we re dibêjin ev na irhab e xwe aciz dikin. Dibê çima hûn hûn dibên em irhab in. Ji vê irhabê meztir tiştek dîtir tune. Gava ku tu li ser ofîsekî de digirî 13 însanên sivîl bê çek tu karên xerab nekirîn yekser wana digirî dixî zindanê de ev irhaba herî mezin e. Hêviya me ew e ku zûtirîn wext ev însanên henê bêne berdan.